Piştî bilavbûna nûçe û raportan derbarî vekşana hêzên Amerîka ji Sûriyê karvedaneka navdewletî durust bû û çendîn welat helwesta xwe ya fermî eşkere kirin. Duh çarşembe Donald Trump serokê Amerîka li tora civakî Twitter belav kir ku piştî serkeftina dêrokê bi ser Daeş de di demaniha de dem gelek guncawa ji bo vegera hêzên Amerîkî li Sûriyê ji bo Amerîka. Di vê derbarê de Benyamin Netanyahu serokwezîrên İsraîlî ragihand ku hikûmeta İsraîl wê pirsa vekşana hêzên Amerîka bi awayekî lezgîn ji Sûriyê bike û bandora vekşanê li ser asayîş û ewlehiya İsraîlê gotûbêj bike. Di daxuyaniya Netanyahu de hatiye ku beriya du rojan li gel Donald Trump serokê Amerîka Mike Pompeo wezîrê derveyê Amerîka pirsa vekşana hêzên Amerîkî gotûbêj kir. û ji aliyê xwe ve gotûbêjê hikûmeta Brîtanî derbarê vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ragihand ku vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nayê wê wateyê ku dawî bi şerê Daişê di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî de hatiye û Brîtanya xwe berpirsyar dizane ta ku yek car rêxistina terorîst ya Daeş were ji nav birin. Her wiha gotûbêjê hikûmeta Brîtanya da zanîn ku Brîtanya li gel Amerîka û welatên endamên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê wê rewşa operasyona demdirêj gotûbêj bike. û li gorî raportên navdewletî eşkere kirine ku Rûsya pêşwazî li vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê kiriye. Maria Zakharova gotûbêja Wezareta Derveya Rûsya di bernameyeke televîzyonî de ragihand ku ev helwesta Amerîka riyê li pêşiya çareseriyê ji krîza Sûriyê re vedike.